Belê temaşevanên hêja gavên asayîkirina pêwendiyên li gel Şamê siyasetmedar Selah Bedredîn ji Düsseldorfa Almanyayê li gel min e. Silav bo te kekê Selah. Kekê Selah nuha hewldanên berfireh hene ji bo asayîkirina pêwendiyan li gel Sûriyeyê taybetî jî welatê Erebî hewldanên Rûsyeyê nirxandina te di wê derbarê de werbigir. Belê êvar baş. Bêguman ev meşela hewldana vegera rejîmê Sûrî wekû caran ev ji mêj de heye. Yanî bi taybet dest pê kir wextê sala çûnê li Cezair civîna Serokê Ereba çêbû. Hinek dewlet dixwestin Serokê Sûriya jî beşdar bibe û bê cihê xwe bigire wek dibêjin. Ew jî teb'en Cezair bû, Lubnan bû, Iraq bû ev her sê dewlet taybetî dixwestin yanî. Hinek dewlet jî bêdeng bûn yanî wek Urdun, wek Misir û hinek jî li dij bûn bêguman. Piştî mesela ew zilzal hate holê hinek tiştê nû derketin. Yanî carek tir ev mesele hate holê û bi xurtî ane li ser danûstandin dibe. Bi hinceta ino ji bo alîkariya miletê Sûrî bikin, ji bo ew ê şerpeze bûne yan jî bêcî mane alîkarî ji wan re herê. Di bin vê hiceta ha de dixwazin carek tir rejîmê Sûrî vegerê. Tebî hinek ji wan rejîma wilo fikir dikin ino Dixwazin rejêm ji Îran dûr bikin bi vê bi vê yanî terîqa ha. Yan jî carna hincetna didine xuyakirin ku esl û eşa jê re tine. Ino wela Beşar Esed biryar destê wî de nemaye, destê birayê wî de ye, destê Îraniya de ye. Em herin alîkariya wî bikin, em wî vegerênin ji bo xurtir bibe. Teban ev ev hincet e bi heqîqet. Di vir de yanî bêguman hilbet daîmen wextê şer çêdibin, dilmanî çêdibe, piştî wê dawî dawî li hevhatin çêdibe. Lê ev mesela Sûrî yanî ev ev tiştê ku miletê Sûrî daye ev bû ya 10 sal yanî bi milyona xelk li derve ye, zêdeyî nîvê miletê Sûrî li derve ye. Bi sedê hezara şehîd çûne, xelk malê xwe winda kirine, xelk di hepsa de ne, di zindana de ne. Çawa yanî her tişt wek berê, her tişt wek berê vegerênin, ev gelek ev ev ne heq e. Ev gelekî zererê digihênê miletê Sûrî. Ev ev rejêm divê hesab bibe, edalet divê çêbibe, divê ew daxwaza miletê Sûrî bi cî bibe. Mesela demokratî, mesela ew diktatoriyet nemênê. Yanî ev tişt hemû divê bibin heta ku li hevhatin çêbibe. Lê mixabin ev dewlet û aliyên ku dixwazin rejîmê Sûrî vegerênin wek berê, guh nadin miletê Sûrî û bi carekî jî bîr û baweriyê miletê Sûrî nebirine li ser vê pirsa han. Vêca ji ber wisa Kekê Selah niha du welatên du welatên piştgiriyên mezin ên Şamê hebûne, Rûsya û Îran. Niha Rûsya hewl dide ku peywendiyên Tirkiye jî li gel rejîma Şamê gelek asayî bike, peywendiyên dîplomasî jî di navbêna wan de pêk werin. Gelo ajandeya Rûsyeyê, Îranê ji vê hewldanê çi ye ger ez dîtina te bigirim? Mesela Rûsya ji berê de wilo ye. Rûsya ji 2015 ve nehişt rejîm hilweşî. Çi di riya diplomasî de, çi di riya leşkerî de, çi di riya siyasî de. Bi nisbetî Tirkiye tebîî Tirkiye berjewendiyê wan hene diyar e. Hilbijartin li pêş wan e. Dixwazin îstîsmar bikin yanî mesela miletê Sûrî îstîsmar bikin in wela yanî serokê Tirkiye Erdogan yanî karekî baş kiriye peywendiya li gel Sûrî vegerênê ev meselek hundirû ye heqîqeten. Evana li miletê Sûrî napirsin her du alî jî. Taban Îran jî parçek ji rejêm e yanî Îran ana ji hemiya xerabtir. Îran ewelen meselek mezhebî ciyê xwe girtiye ya dîtir mesela siyasî ye. Fedvir de ev ev yanî ji me re diyar e yanî xelk berjewendiyê wan hene. Miletê Sûrî jî berjewendiyê wî heye ve gerek bê berçav. Piştre eger hat û ev rejêm wilo bi vî şiklî vegerê, demek ev ê bibe sabîqek li hemî herêma Rojhilata Naverast û belkî li cîhanê hemû ê bibe sabîqek gelek xirab. Inu her yek diktatorek miletê xwe biperçiqînê, bikujê, mesela xelkê ji nîvê milet ji welat derxê, carek din ê vegerê bi îhtîram û ka inu tiştek nebûye. Ev ê zererê bigihênê xebata hemî miletê bindest. Ê zererê bigihênê mesela azadî li her cihî, mesela demokrasî. Ji ber wisa bi heqîqet ev tiştek nayê qebûlkirin û tiştekî ne mintiqî ye. Teb'en ana hinek dewlet hene meselen divê em diyar bikin. Meselen ew di baweriya wa de ino wextê piçekî ev daxt li ser rejêm şivik bibe belkî yanî belkî li hevhatina siyasî çêbê. Wek Amerîka û Ewropa. Ane bîr û bawerî wan wisa ye, dibêjin em piçekî rê vekin, şivik bikin piştî zilzalê, belkî li hevhatinek siyasî çêbibe. Lê mixabin hinek dewlet jî hene guh nadin vê meselê. Ser nasekinin, bê qeyd û bê şert. Dixwazin Kekê Selah vegerê wek niha berê. yanî ev her du dewletên gote nav bi nav kirî Mosko û Tahran lê li aliyekî din Enqere ku endamê NATO Daxwaza endamîtiyê ku ji Yekîtiya Ewropakî kirî, gelo nêzîkahiya siyaseta Rûsya û Îranê li navçeyê, nêzîkahiya li gel rejîma Esed, bandorê li pêwendiyên di navbêna Washington û Enqere, Tirkiye û NATO, Tirkiye û Yekîtiya Ewropa de nake? Dîtina te çi ye di wê derbarê de? Bela ev mesela vegera rejêm wek berê girêdayî bi gelek tiştan ve ye. Yanî girêdayî bi mesela Îran ve ye wek berê me got. Girêdayî bi hinek mesela penaber e. Ana penaberê Sûrî mesela bi milyona li Tirkiyê hene. Bi milyona belkî kêmtir yanî milyon û nîv Lubnan hene, li Urdun hene, li Kurdistana Iraq hene. Ev ev jî bûye barek li ser milê hinek dewlet. Taybet Tirkiye yanî dixwazin xwe ji vê meselê hebekî xilas kin. Bi nisbetî Rûsya, Rûsya ketiye astengiyekê de ana. Bi nisbet şerê Okrayna tebîî dixwaze barê xwe ew barê şer milê wî li Sûriya sivik bike. Dixwaze rejîm xurt bibe ji ber rejîm ê wî ye, ê Rûsya ye. Yanî eger rejîm bikeve Rûsya dişkê. Yanî eger rejîm wek xwe bimêne wek berê Rûsyayê bişkê berî her kesî. Piştre mesela NATO mesela wek min got penabere ye û mesela Îran e û mesela Rûsya ye. NATO jî di vî warê de dixwaze îstîfade bike tebîî. Dixwaze ew jî lê ez bawer dikim Ewropa û Amerîka yanî ev ê ku di NATO de ne tiştê dîtina wan meqûltir e. Ew dibêjin bere levatina siyasî çêbê li ser hîmekî xuya. Ana di vir de kak Cemal, ana em bêne ser mesela eger ev tişt bibe li ser Kurdê Sûrî ê çi bandore hebe. Em em li ser vê jî karin bisekinin yanî eger wextê we heye. Belê kek kek Selah em em min dixwe ji xwe vê pirsê bikim. Yanî niha ev ev hewldan dikarin ser jî bikevin ku ev demeke dirêj e û daxwaza hemû welatan ji ya Tirkiyê jî ku peywendiyê xwe asayî bike û Rûsya û Îran jî ji xwe navbeynkariyê ji bo vê peywendiyê dikin, gelo bi serketina wê çi bandorê li Kurdan dike, taybet Kurdên Rojavayê Kurdistanê û bi giştî jî li Kurdan dikare çi bike? Fermo Kekê Selah. Bi nisbet Kurdistana Sûriya tebîî ana em dizanin ev ev parçe bûye dîsa bûye parçe parçe. Qism yanî beşek jê destê dagîrkere de ye, beşek jê mesela destê rejîm de ye, beşek destê hinek grûp û mîlîşya de ye. Yanî Kurd bela wela bûne ji hev. Lê di vir de yanî xebata Kurdê Sûrî girêdaye bi tevgera demokratî Sûriya. Wextê şoreşa Sûrî çêbû em hemû dizanin yanî hinekî hinek tiştê baş ji bo Kurdê Sûrî hatin holê. Yanî şoreşa Sûrî hinek tiştê nû dane xuyakirin. Welew em nerazî ne ji her tiştî. Lê qebûl kir ino miletekî Kurd heye, ino problemeke Kurdî heye divê bi rengek demokratî çareser bibe. Ev û bikeve destûrê Sûriya de. Ev bi nisbetî me gelek giring e. Fe di vir de eger hat û ev rijêm dîsa vegerê wek berê rijêm dijmin e. Rijêm gelek Kurd êşandine bi taybetî rijêmê Esed. Yanî ê kur û bav. Yanî kembera erebî, nizanim çi, penaberî û lêxistina Kurda hemû ji her du ji vî rijêmê hat. Fe di vir de eger ev rejîm vegerê wek berê, rewşa Kurdê Sûriyê xerabtir bibe. Tebîî, bê guman. Ê behra wa tiştek tune bê, netîce yanî ev salê zehmetî ku derbas kirin ev deh sal, ê talî talî tiştek dernekeve. Belê ê min ez fêm dikim, ana gelek ji miletê me heye bi şiklek efewî dibêjin wela hema em ji vê rewşê xilas bin, Hema kî tê bera bê, hema bera rijêm jî bê. Ez benî ev jî ev jî tefsîra ku wê heye. Heqîqeten miletê Kurdê Sûrî eziyetek mezin dibênê. Ji her kesî dibênê. Hem ji rijêm, hem ji dagîrkera, hem ji Tirkiye, hem ji hemî alêya û hem jî ji partiyên Kurdê Sûrî. Çi ê ku îro desthilat destê wa de ye yan jî ev ê dîtir. Ji hemiya nerazî ye. Belê kekê Selah, kekê Selah divê çi were kirin ku bi rê li ber wê yekê bê girtin ku Rojavayê Kurdistanê nevegere rewşa xwe yê berê di bin kontrola rejîmê de çi divê were kirin? Di vir de Kurd ne yek in. Kurd belawela ne. Tevgera Kurd qelş e, tune ye. Ji hev ketiye. Ana bi nisbet Kurdê Sûrî çekê me tevgera me ye. Em em yanî xebata Kurdê Sûrî çêbûye ne ji ser esasekî çekdarî, ser hîmekî xebata siyasî. Belê mesela DAIŞ û çekdar û lêxistin ev meseleke dî ye. Ev meselek mueqet e, daîmî namêne. Fe di vir de çekê Kurdê Sûrî tevgera wî siyasî ye. Îro ev tevgera siyasî nemaye. Parçe bûye, belewela bûye. Heta di warê daxwazê milî ev mesele yanî piçekî zelalî li ser nemaye. Hinek behs dikin ino ne mesele ne neteweyî ye, ne mesela mafê gelê Kurd e. Hinek jî xwe dane alîkî qels in nikarin tiştekî bikin. Fe di vir de gava pêşî ji me re lazim e tevgera me carek tir bibe yek, li hev hatin çêbibe, em destê xwe hemî bidin hev, kongrekî me yî bi giştî ji bo Kurdê Sûrî ji hemî aliyê tevgera neteweyî çêbibe, wî wextî şer'iyet jî ê bê, li hev hatin ê çêbê, yekîtî ê çêbê, wî wextî Ew serkirdayetiya ku bê li bête bijartin karê berê xwe bide her tiştî, karê diyalogê bike, karê bi her kesî re bide û bistêne û mafê Kurd dêne ser masê li her alîkî. Lê îro tu ji min bawer bike yanî îro eger rijêm bê yan newê mesela Kurdê Sûrî pûç kirine. Kurd eslen li Sûrî nemane. Kurd berê li herêmê xwe 70%-80 bûn. Ana mane 25%, 30. Ev ev tiştê bi serê me hatiye. Û tevger wek min ji te re got tevgera siyasî jî nemaye. Belê spasiya te dikim kekê Selah Bedredîn, siyasetmedar ji Düsseldorfa Almanya mêvanê min bû. Gelek spas ji bo we jî.